Tu çawa dibî pinpinîk û difirî. Kêfa Kamîlaya Maşot pir ji xwarina pelan re dihat. Lê belê ji her tiştî zehftir kêfa wê ji pelên beybûnan re dihat. Ez nema dixwazim bi çeplikan herim. Wekî pitikan. Ji dema ku ji Kamîlaya Maşot re gotibûn ku tu yê rojekê bibî pinpinîk, hewqas bê sebir bûbû ku digot qey wext derbas nabe. Niha firin çi tiştekî xweş e. Ne mimkün e tiştekî wisa bibe. Tu dixwaze çi bêjî? Yanî ka li xwe binêre. Ma ne kifş e. Tu jî wekî min kurmîkî. Lewma perikê min dernakevin. Helbet. Ji me jî ku tu hînî avahiya cîranên kurmikan bûyî. Bi min re wer. Marvin dawiyê bi serê Kamîlayê xist û wê êdî dixwest bi ya Marvin bike. Qeydeya ewil ji xwe re sêvekî gihiştî û xweş bibîne. Lê divê ne petyayî be. Qeydeya duyemîn qulekî tê re veke. Îcazê çi roj vi derkevim? Ev çi pirsekî beredayî bû? Bikule, bikule, bikule heta ku ji aliyê din derkevî. Biber Marvin xwe nexeydîne. Lê ez ne bawer im ku ev jiyan gorî min e. Tiştên eletewş, kurmik tu carê çavtirsî nabin. Qeydeyê siyemîn. Kî ji ba te derbas bibe wan aciz bike. Ez wan re bibêjim çi? Tiştên nexweş, tiştên wisa ji wan re bibêje ku pir aciz bibin. Na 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 na. Hı? Waya yek hat. Merhaba Kamilaya delal. Merhaba Betî. Jê re bêje tu nexweşikî. Tamam tu ji doh de xweşiktir bûyî. Tu çima wisa got vêga? Jê re bêje çimkî tu ehmeq î. Çimkî ez ehmeq im. Ez dixwazim bêjim ez kurmik im. Îca tu çi dikî di nav wê sêvê de? Tu, kurmik? Kê ev fikrê pûçî beradayê xistiye serê te Kamîla? Wekî din kê dîtiye ku li ser kurmikan xizîk hene? Madem ez bi rastî jî maşot im, çima ez hîna nebûme pinpinîk? Ev çi eceleya te ye Kamîla? Binê, ya rast e bi awayekî dizanim ku dikê tiştin zûtir çêbibin. Lê divê tu ji kesekî re nebêjî. Gelo çi bû ew awayê ku Betiyê pê dizanî? Ew çi ye? Hingivê xas. Piçkek tenê hêjayê sê sitil hingiv e. Vîtamîn? Ji wana pir hez dikim. Ya rast, me ev ji makê re hiştibû, lê belê. Kane pirikê min. Kamîla, keçi hinekê bi sebir be, ne mumkin e tu du saniyan de derkevin. Lê belê maşota biçûk nedisebirî. Miraza wê di ber de mabû. Bi girî rabû ji wir çû. Camilla! Hı, Camilla! Maşota biçûk hilkişiya ser şaxa herî bilind. Ya rast qet nehatibû bîra wê ku gava ku xwe biavêje wê êdî perikên wê derkevin. Kamîla! Kamîla! Perikên min wê derkevin, perikên min wê derkevin, perikên min wê derkevin. Perikên min wê derkevin. Te çi dikir nizanim lê hindik ma bi te xwe birindar bikira. Tu çi dikî vir? Baş e ku pinpinîkek hebû ku li maşota piçûk bibûya xwedî. Benê, qey tu fam nakê ku ez çiqas dixwazim mezin bibim. Binêr Kamîla, karê me hene. Tu yê bi min re nelîzî. Yên mezin bixwaze jî nexwaze jî ewqas wextê wan tune ye ku çi ji dilê wan bê bikin. Ew çima? Gava tu bibî pinpinîk wext pir zû derbas dibe. Tu nikarî her tim bileyîzî. Tu zanî binî, êdî hew dixwazim bibim pinpinîk. Ew çima îca? Ka li wir deyne, serê min gêj bû. Ha, wisa neke. Ez nahêlim tu wisa bi carekê re dev jê berdê. Haydê, hilkişe pişta min. Çi xweş e. Dewere. Ez ê te bilind bifirînim ku tu bibînî ji jor de baxçeyê min çawa xuya dike. Çi xweş e. Heke hûn rojekê bibînin ku pinpinîkekê maşotek daye pişta xwe, bizanibin ku ew benî ye û alî Kamîlayê dike ji bo roja wê ya mezin.